Li vê derê em dewra çêkirine ji zarokê biçûk re ji rewdaya emrê 5 salî heta 9 salî em hemû mewada dine wan li vê derê. Merkeza Cigorxwîn em mesela zaroka re vekiriye ji bo bielmin mecalê ew sah bidine wan Em nek mesaha seğîre lil atfal û gelekî zarok pê îstîfade dikin. Daimen saet 10 heta 12 û rubeke teqrîben vê derê mamoste gelek hene û herekî mecalê xwe didê û zarok gelekî kêf xweş in li vê derê. Vir em hatine amade dibin li merkeza Cegerxwîn ji bo em alîkariyekê ji van zarokan bikin ji cewê ji malê derxin ewil şî. Zarok dibînin havîna wekî dî çine medresa wekî dî piştî medresa xilas dibin em gomê em ê rewdê zarokan re vekin ji emrê 5 salî heta 9 salî ya. Em ji saet 10 heta 12 û rubek dibelişin. Xwedê here em çend mamoste hazir in, herekê mecalekî din ez mada erebî zi bidime zaroka. Me got hin zaroka da bielme hurûfa û tişta û hin ji cewê malê jî derkevin. Xwedê me tişta mulahaza kirî zarok gelekî kêfxweş in.